Êvar baş guhdar û bînerên Bûyer FM ji Qamişlo û derdora wê li ser pêla 103.5 hûn li me guhdar dikin. Bi riya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya Şevhest li gel min ez Şev Hesen dest pê dike. Mêvanê xeleka me vê şevê nivîskar û helbestvan Zekeriya Efrîn e. Dembaş mamoste Zekeriya. Demê we jî xweş be, şeva we xweş be. Tu bi xêr hatî. Spasî we dikim. Ez pir serbilind im îro mîvanê bernama we me. Taybetî li Bûyer FM. Cihê serbilindahiyê ye. Spas dikim. Spas. Em pir kêfxweş in ku îroj tu mêvanê me yî. Belê guhdar û bînerên me destpêkê ka em bi hev re li vê rapora ku me di derbarê kurtejiyan û xebata mamoste Zekeriya amade kiriye em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin. Nivîskar û helbestvan û muzîkjen Zekeriya Efrînî, navê wî yê rast Zekeriya Dawûd e, ji zayîna sala 1974 bajarê Efrînê ye. Xwendina xwe li dibistanên bajêr borandiye û li Helebê pamûjgeha muzîkê xwendiye û di sala 1991 de Bawernameya xwe werdigire û dest bi karê muzîkê dike û mamostetiya perwerdeya fêrkirina alavên muzîkê dide şagirtên xwe. Di heman salên notî de helbestvan Zekeriya Efrînî xwe weke nivîskarê helbestê dibîne û dest bi ristina helbestên kurdî dike û bi dehan helbestên awazkirî ji komên kurdî re, hunermendên kurdan re pêşkêş dike. Helbestvanê me Zekeriya di warê derhênertiyê de jî mijûl bûye û gelek klîpên hunerî û belgefîlmên hunerî jî derhênan kirine. Helbestên wî di hin kovar, rojname û malperan de hatine weşandin wek Rojnameya Ronahî, Tok Mîdya û Azadiya Welat. Piştî dagirkirina Efrînê sala 2018 helbestvanê me berê xwe dide herêma Cizîrê. Li Qamişloyê ji sala 2019 ve ew weke endamê Komîteya Birêvebir a Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê ye. Berhemên helbestvan Zekeriya Efrînî yên çapkirî ev in. Lîla, Helbest, sal 2001ê, Pêlên Birîndar, Helbest, sal 2004, Peyv dibe bîranîn, 2006, Sê doz, helbest, 2021. Û destnivîseke bi navnîşana Em hene li ber çapê ye. Anha helbestvan Zekeriya Efrînî li bajarê Qamişloyê jiyana xwe berdewam dike. Belê dîsa şev baş guhdar û bînerên me şev baş mamoste Zekeriya. Şev baştir spasiya we dikim. Belê mamoste Zekeriya em destpêkê behsa Efrîna çand, wêje û hunerê bikin berî bê dagirkirin. Dema ku mirov dibêje Efrîn yanî girî di gewriya însan de rastî jî dimîne. Efrîn yek ji bajarê Kurdistanê ku bi temamî xelkê wê niştecihên wê tev Kurd bûn. Yani ez dikarim bêjim 100% Kurd bûn. Di Efrîn de du êl tenê hebûn. Ew her du êl Yek jê re digotin Emîrat, yek jê re dibên digotin bi Newî. Yanî ev her du êl eger li civatê ji re negotibûn ena Urubî yan ez Ereb im, tu nizanî Ereb e. Di nava Efrîniyê de heliya bûn. Yanî bûbûn Kurd. Bi Kurdî diaxivin. Bi Kurdî, Kurdî dixwendin, Kurdî dinivîsandin. Yanî te nedizanî, nedizanî evana rastî jî ji Emîrat in an jî ji êlekî Erebî ji derve derbasî Efrînê bûne. Û yek ji bajarê li her aliyên Kurdistanê yê ku bes Kurd mane rastî jî nehatî helandin. Efrîn ji bo me nebijim çi deriya jiyanê ye rastî jî. Mixabin ana dibin destê kesênî bê wijdan dane, kesênî yanî bê dîn û bê îman dane, kesênî dûrî wêje û dûrî çandê û dûrî hunerê û dûrî kana bêjim dûrî mirovahiyê ne li bajarê me yani bajarekî Kurdistanê ye ne Efrînî ya tenê ye. Tevî ku hemû Kurdistanî di şerê ku tê de hatiye kirin hemû piştgir bûn ji Cezîrê de ji ji çemê Dicle de bigire çemê Firatê heta ku digihîne Efrînê. Lê em bêjin em Kurd em daîmî wilo bi tenê dimînin û dîroka Kurda jî rastî ji 5000 sal de em tim wilo bi tenê dimînin. Nebêjim bûyer pir dirêj e. Çîrok dirêj e. Em kanin wilo bi kurtî bêjin Efrîn yek ji çavkaniyên peyvên kurdî ye. Di alî xwe yê welatparêzî de, di alî çandê de, di alî muzîkê de, di alî dengbêjiyê de. Baş guhdarkirin bi aliyên wêjeyî hebû, bi aliyê çandê hebû li Efrîn, bi aliyê hunerê hebû. Nexasim berî bê dagirkirin. Gelek. Li Efrîn cihê peymangehekî ên muzîkê yan ên wêjeyê bi dihan hebûn. Carê yekemîn li Efrînê dibistana zimanê kurdî dest pê kir. Berî ku li alî Cezîrê an li alî Kobanê an li cihekî din dest pê bike heta zanîngeha ku li Efrînê pêş ket rastî jî yanî ji ber ku zemînê xwe zemînekî kurdewarî bû. Yanî zû ev tiştê re pêş ket. Peyvê kurdî li wir di rastî jî zindî bû. Zindî bû û biçûk û mezin pê re bûne yek. Belê. Kaniyek ji kaniyên fliklorî bû Efrîn zengîn e bi stranên xwe fliklorî bi aliyên xwe yê hunerî rastî baş e mamosta Zekeriya hûn di destpêka xwe de bi kê bandor bûn ji kurdan û ji ereban jî eger hebe? Bi rastî berî her tiştekî jî berî kesan em xwezayê Efrînê yanî rastî jî em dihelandin. Yanî çiyayê wê, darê wê, zeytûnê wê, gelî û newal û çem û kanî bandorekî gelek gelek li me dikir. Yanî alî me yê derûnî de yanî em ew qas tengav nedibûn. Em bi tiştekî dî nedifikirîn. Me digot em em karibin vê xwezayeke xweşik ê ku bi kurdî dipeyive em karibin biparêzin. Ê bêguman kesên ku tê de rastiya pê bandor bûne gelek in. Yani em Efrîn jî em dervî Efrîn jî yek ji taybetmendiyê berî ez bêjim berî yek ji taybetmendiyê Efrînî ya rastî ji sînorê xwe derbas kirine. Yanî sînorê Efrîn derbas kirine. Yek ji wan Cemîl Horo. Dema mirov dibêje Cemîl Horo ne Efrîn tenê tê bîra me. Bakurê Kurdistanê tê bîra me, Başûrê Kurdistanê tê bîra me, heya Rojhilatê Kurdistanê û heya vir herêma Cezîrê. Ednan Dilbirîn demekî pir dirêj di virê ma. Reşîdê Mam Çûçanê, Hesen Nazê, Bavê Selah ê herî dawî bû. Yanî bi dengbêjiya xwe hestên kurdewarî hemû tanîn ziman. Nedigot bes ez Efrînê me, digot ez însanekî kurd im. Rastî jî ev bandorekê gelek mezin me kir û wekî din jî di alî helbestê de Seydayê Mezin Cegerxûn û Seydayê Tîrêj û û gelek kesên ku rastî dinivîsandin di wê wextê de di demên ku gelek zehmet bûn ku tu bikaribî bi kurdî binivîsînî. Vana li Bakurê Kurdistanê jî cihê din jî ê herî ku tên bîra min ev in ku bi rastî jî bandor li me kirin wek ku em van nifşê vê dawî bûn. Pir xweş rastî te behsa dengbêjên bi nav û deng ku sînorê Efrîn derbas kirin wek hunermendên dengbêjên Kurdistanî hatin nasîn û stûnên ji stûnên hunera huner û muzîka Kurdî rastî baş e mamoste Zekeriya we çawa dest bi nivîsîna Bi kurdî kir, gelo destpêkê bi tîpên latînî bû, em behsa wê qonaxê jî bikin. Pirsekî gelek girîng e rastî jî. Di salên 89 û di vê demê de gelek zehmet bû yekî ku bikaribe peyvên kurdî binivîsîne rastî jî. Gelek zehmet bûn. Tê bîra min ev kalemêrê me û risipî me digotin dîwar bi guh in. Eke we tiştek got wê zû belav bibe. Rastî jî di wan salan de gelek însanên ku bi kurdî dinivîsandin dihatin girtin, dihatin îşkencekirin. Rastî gelek astengiyan dihatin. Rastî jî wilo bû. Gelek ji wan jî wenda bûn heya em nizanin li ku derê ne. Di wê demê de yanî ew astê bilind nivîsê û bi kurdî zêde rastî bi taybet latînî zêde tune bû. Pir yanî bi sînor bûn, pirtûk pir bi sînor bûn. Ew zêde jî tune bûn. Me di serî de dest pê kir jî bi kurdî me latînî nivîsand. Yanî ne bi tîpên erebî ku tu. Yekser bi latînî te nivîsand destpêka ku. Lê ev tîpên dengdar û dengdêr carna wilo me li bin guhê hev dixistin. Yanî wilo em negihîştibûn wê astê lê me em di wê baweriyê de bûn me digot kurdî divê ku bi latînî be. Û hinek kitabê kevn jî wilo bi dest me diketin. Me didî latînî hatine nivîsandin û hebûn jî ku ev ê bi tîpên wek wina xelkê me yê soran dinivîsînin bi erebî lê bi lêvkirin bi kurdî wexta mirov dixwîne. Lê rastî di wê demê de dema ku me dest bi nivîsa kurdî kir salên 90 bû 91 92 bû demê em em xwendekar bû me dixwend. Hûn jî wilo eşq û hezkirinê me wilo jê re hebû me digot em çiqas tê de kûr bibin hela ka dawiya vê zimanê çi ye? Heta ku derê dere tevî ku me bi erebî dixwend hin zimanê din jî biyanî hebûn. Lê hezkirina me bi taybet ji bo vê hebû me em di nava lêkolîn û lêgerînê de bûn lê ne di vê astê ku ana em tê de Û rojên ku nav ku destkeftî ku dest me ketine dibistan û zanîngeh û filan evî ku yanî bi xwînê pekrewanan çêbûye tune bû wê demê niha zêdetir e. Pir xweş rastî lê destpêkê tu çawa hînî ew nivîsîna bi zimanê kurdî bû ji mesela ku xwendina xwendina din bandora xwe kir tu zanîbû bi latînî yan pirtûkên rêzimana kurdî hebûn Desteketin te xwe jê hîn kir. Mamoste şev bawer bike ew pirtûkê zêde tune bûn. Bi lê bûn, bi deng bûn, devkî bûn. Welê me êko tên bîra min yeke welê me Osman hebû. Yek nav navê wî Egît hebû, Ezzet hebû. Yanî bi tîpên latînî wilo dinivîsandin. Pir car me digot ka em ê wilo bi hev re binivîsînin ka çi tê der. Ka tiştê em nizanin Ji min re bêjin. Belê, wê alîkariya hev. Em alîkarî hevdu bikin. Em wilo wê me rastî jî dest pê kir. Kitabekî wê demê Kemîran Mîr Bedirxan hebû. Ê Celadat hebû yanî bi destê hevdu direvandin tune bûn zêde wilo. Pelik bûn wilo digot ev ê Celadat e. Melavok bûn got ev ê Mîr Celadat e ev ê filanî ye. Yanî di sînor pir sînor rastî jî sînordar bû. Yanî em ji hevdu dielimîn. Yanî astê me piranî jî wekî hevdu bû ne dibê astê herî bilind hebû. Me wilo dest pê kir û taban bandorê erebî jî ser me gelek bû. Yanî derî wê demê ferheng û wateyên peyvan çi ne ne çi ne me ji nav hevdu dernedixist lê me digot eva kurdî ye. Dara me di erebî de tune ye, me nixwe ev ya me ye, ne ê kesî ye. Belê, li vir ka em li helbesteke we guhdar bikin. Helbesteke min evînî heye. Belê. Em wê stran jî ez ê diyarî we bikim hevjîna min ya ra gotiye bûye klîb û gelek dezge û kanalên kurdî wilo belav kiriye. Min eva ezber kiriye. Ê yekê bes min ev tenê ezber kiriye. Tabii piranî helbestvan helbestê xwe ezber nakin. Ev jî ez heta niha pê difikirim çima nizanim. Taybetmendiya wê heye. Pir baş e. Navê helbestê çi mamoste? Rêwiya min. Rêwiya min kerem bike. Çar xeta dest pê dike. Rêwiya min dil bi te re. Dil xemgîn e bike ser e. Çiqas dûr be her li vir e, dil can xwîn e ne kevir e. Tu birê ket min tu nedît. Çavam şerm kir dilê min girî. Ew evîna neçû serî, jiyan bê te gora tarî. Li ber guhê min dengê te yê xweş. Saz dermanê kesê nexweş. Ez dimînim li bexta reş. Hêviyek dûr e yara rûgeş. Kanî dada li dinyayê. Kanî dada li dinyayê. Dil esîrê van qeydayê. Gunehê min çi bû şêrînê dayê. Mezin kirim bû derdayê. Her hebî. Spas dikim. Gelek spas ji bo te mamoste Zekeriya weke destpêk û ezmûneya pêşîn we bi çi şêwazî dest bi nivîsîna helbestê kir? Rastî carna me digot eceba yanî gelo wê helbest destpêkê were nivîsan piştî wê bi awaz be yan awaz hebe piştî wê peyv li ser werin yanî siwarkirin. Rastî jî em em di vê alî de gelek me astengî dikişandin. Nivîsê helbestê hinek pirtûkên me helbesta wê demê hebûn. Me dixwand rastî jî. Ê Melayê Cezîrî hebû, ê Ehmedê Xanê hebû. Helbestê Tîrêj hebû, Seydayê Cîgerxûn, Hamid Bedirxan ji Efrînê û hem jî me me ji ku hinek me dibir ji stranê Cemîl Horo ê Bavê Selah. Piranî helbestê wan rastî jî erê dengbêjê bû lê têr bûyer bûn. Tijî hest bûn. Ewa yani ew wilo rêyek li pîşa me vekir ku em karibin bi çi rengî helbestê binivîsînin. Yani carê ewil me bi ew ê dest pê kir. Yani wilo helbestên ku ji bo strana tevî ereb dibîn qafiyelî wilo. Me boyê me wê dest pê kir. Yani me got şeş tîp ê dengdêr bin, heft bin. Ê cana me wilo çi dikir, cana hinek neh bûn, hinek heft bûn. Cana hinek şeş bûn, hinek deh bûn. Lê me çi dikir? Me ritmê muzîkê wilo bi hev re dikir yek yani wekû bêlîneke û cana jî me nav lê dikir me digot ev yani pêwîstiya ê helbestê yê filan e. Me bî rastî jî bi hinek ne wê astê bilind bû ku me me wilo dest pê kir. Lê wilo hestekî yani me hest heta helbestê me dinivîsand jî me hestê xwe danîn danîn ziman. Lê bi rengê wê wilo zanistî, zanyarî me xwe dispart yê ku pirtûkê ku bi dest me dane ew derfetê ku dest me dane. Pir xweş. Ji xwe te behsa navên zêrîn kir Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî ku bi awayî klasîk helbestên wan ji xwe nivîsandin. Her wiha te behsa hunermendê nemir Cemîl Horo kir. Ev hemû bûn bandor li te hewl bide em bêjin nêzî şêweya klasîk binivîsîn di destpêkê li xwe de û bi xwe nêzî stranî jî bû. Pir baş e. Piştî çiqas sal em bibêjin Zekeriya Efrîn xwest şêwaza nivîsîna helbestê biguherîne û çima? Di helbest wexta mirov dibêje helbest re jî di wêjeyê de cîkê xwe pir taybet heye. Helbest ne bes peyv e tu binivîsînî bînî ser hev. Helbest bûyer e, helbest serpêhatî ye, helbest dîrok e, çand e, huner e. Rastî jî gelek tişta hembêz dike. Dema ku mirov di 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 şêweyekî tenê de wilo bimîne, mirov teng dibîne nêhnekî. Yanî bi sala hat guhartin, pêş ket. Yanî wek xwe wilo nema. Tevî ku piranî helbestvanên me yên navdar piranî wilo yanî şêweyekî wan taybet hebû di nivîsandin. Di bi demê re ev tişt hat guhartin. Me xwest Yanî wilo rengekî hinek nav nav lê dikin hinek serbest e, azad e, filan e. Navê wilo em lê dikin. Rastî jî keyfa min piranî ji çi re tê. Yanî ne wek ez muzîkjenim ya jî derhêner im. Ew peyvê ku li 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 awazê tê siwarkirin hembêz dike. Wekû min dît ez dibînim zêdetir bandorê xwe heye. Ji yê û azad ew jî têrhest e. Ew jî bi muzîkê lê. Bi muzîk e. Ritmê wê heye. Ritmê wê heye. Lê çêkirina wê ku tu bikaribî bikî stranek hinek zehmetî di wir de hene rastî jî. Tevî wê jî min got em ê wê em ê em ê bi demê re vê tiştî bigarim. Rastî min min dest pê kir carê ewil 98 û 99 bû. Nivîsand. Hevalê min jî hebûn ev wan de şêwirî bi rastî jî. 98 99. Ev wan de şêwirî me ne şêwir jî hebû ka min ev tişt nivîsiye ka rêtêm tê de heye tune. Yanî wêneh tê de heye tune ye. Bûyerek tê de heye tune ye. Ez ê çawa bi encam bikim. Dawiya wê wî çi be? Xweş be wê nexweş be. Ne wek helbestê ku tu qafiyê wan bikî yek. Ê azad hinekî zehmetî xwe çi ne? Yanî ne ku tu wilo dirêj binivîsînî, na. Tu tê de ramanekî xwe tînî ziman, tu wê bi rengekî xweş mesajekî, nameyekî tu bidî hemû nivîskaran, ez di vê helbestê de nameyekî didim te, divê ku em ji hev du hez bikin. Belê. Baş e, we hewl neda ku hûn cureyeke din binivîsînin Mamoste Zekeriya, gotar, roman, çîrok? Min gotar gelek nivîsandine. Min li ser muzîkê gelek nivîsandiye rastî. Gotarên derbarê muzîkê. Derbarê muzîkê de, di derbarê dengbêjiyê de, di derbarê bûyerên bi êş de rastî jî. Min gelek nivîsandine belav bûne. Ez hewl didim ku yanî vê alî gotarê de alî çîrokê de jî karibim gelek hewldanê min gelek min gelek nivîsandine min nivîsandine ez dixwinim û malbat dixwîne. Te eşkere nekiriye. Lê ez divê divê ku yanî çîrokê me divê astê wê bilind be. Ez yek ji taybetmendiyê min ev e dema ku ez awazekê çêdikim Divê ku ez bişêwirim, hevalê xwe bişêwirim. Bi yekî ku awazjen bişêwirim. Ez helbestekê binivîsînim, divê ku ez bi helbestvanekê bişêwirim. Ev yek jî taybetmendî bin. Heya gelek klîbê ên hunermendên navdar wek Îbrahîmê Kêvo, Gara Sazkar, Eyûb Elî û gelek komê me ên navdar min ji wan re çêkirine. Berî ku ez belav bikim, ez dibêjim ka guhdarî bikin. Xweş e nexweş e. Têbînî wiha ye tune ye. Ê ez vê wek taybetmendî xwe dibînim rastî jî. Ez mezinbûnê xwe di wê de dibînim. Çima? Li ser peyvekê dema ku gelek nirên hebin ew peyv dewlemend dibe. Ev yek. Êdî jî min gelek caran gotiye. Ew peyvê ku neyê nivîsandin çiqas dewlemend be, çiqas têr be, çiqas baş be lê miriye. Pir xweş rastî ku asêkirin ji em bêjin kesê nivîskar, helbestvan tune be gi guhdar bike li nerînan. Dibe ku ew nerîn zengînbûnek bide ew nivîsa me ro yan jî helbesta me ro. Baş e niha ka em li helbesteke din guhdar bikin mamoste Zekeriya. Li helbestekê wilo çend bajarê kurdî kirine nav hevdu wilo hestek min tê de aniye ziman. Taban dawiya wê de hinek em belav in. Ser navê çi? Navê wê Siyame. Siyame. Kerem bike. Siyame li Efrînê maye. Êşa Kobaniyê jî bê tebat e. Bejin li Waşûkanî, Şengal û li Kerkûkê dinale. Henesaya me li Mehabad û Helepçayê şîn dibe. Hêvî û sawîr li Amed û Zagrosan pal daye. Dil li ber bi ah û zar e, hîna li benda Ken lêvên pergende ne. Ev wilo kurt min rastî jî min ez çi bîm zarokekî biçûk keçekî biçûk bû gelek perîşan yek ji kesên penaber bû ew ew dîmen li Efrînê jî hebû min ê Şengaliya jî dît û min ê Kerkûkê jî dît yani min ew ji xwe pirsî rastî jî ev ev siya me wê li ku raweste. Ê li vir raweste an li cihekî din raweste. Bin bûyer tev dibin yek. Ji bo wê jî yanî erê em bi hev re dikenin bes rastî jî kenê me pir perkende bûye. Pergende jî yanî pir ji hevdû jihevketî ye belê. Baş e ku em tev vê jihevketinê û evqa hewldanên çewsandina nasnameya me wek kurd em hîn dikarin bikenin. Belê. Çiqasî kenê me jî wilo bi çêjeyek tehl be. Lê ken bi xwe jî berxwedanî li hember ev qas êşên ku kurd dibînin rastî baş. Mamoste Zekeriya em li vir behsa nivîsîna helbesta we ya stranî bikin. We ji çi nivîsiye, we ji kêr nivîsiye? Helbestê me gelek in. Rastî jî min piranî ji bo hevjîna xwe û keça xwe nivîsandin. Belê slavê me ji wan re. Slavê spas ez jî slavê xwe ji wan re dişînim Yara û Firîşte. Belê hunermenda hêja Yara Hebîb û keça te hunermenda delal Ferişte. Spas dikim. Piranî wan xwe dida ber min em ê bêjin. Lê piştî ku wan digot belav dibû gelek kesên me dî jî digotin. Daxwazî hebûne ji me dixwestin. Min ji wan re digot em stranê xwe bidin an nedin. Em bi hev dişêviriyan. Malbatek hunerî ne bilê kirin. Em bi hev dişêviriyan. Digot yani ev stran ne milkê min e yan ê te ye yan ê malbatê ye. Erê me çêkiriye. Lê ev dibe ku ser ser hemû lêv û dev û zimana bigere. Bira bigere yanî biro. Gelek komên navdar hene wek koma Agirî, koma Botan, koma Kulîkê Medya, koma Medya û gelek hunermendê me yên ku bi me re mane rastî di koma de. Gotine. Û bi rastî jî va dawiyê gelek bermal xwest gelek stranê me xwestin dan wan em ku bixwînin. Piranî wan xwendin. Ez niha hîn hewl didim gelek stranê me dî jî hene. Belê. Ku em bi hev re çêkin bes piranî stranê me rastî jî bûne klîp û me were li ser kanala belav kirine ser kanalê me taybet ê YouTube jî heye me belav kiriye. Belê. Baş e, ji xwe min dixwest wilo bi lez ez herim gasîna te muzîkê, gasîna te muzîkê em hinkî behsa wê bikin mamoste Zekeriya. Muzîk û helbest, nivîs, zimanê kurdî rastî jî vana yanî wek xelekê tev bi hev wiha girêdayîne, bi hev girêdayîne. Taybetî ê ku herî zêdetir peyv û awaz. Yanî helbest û muzîk. Awaz, muzîk pir nêzîk hev e. Di destpêkê de rastî me wilo semayê em ereb dibên semayê yanî bi guh yanî guhê wî ê muzîkê ye. Em piranî bi guhê xwe mixebitîn. Ena dema ku me stranek digot te jî hevalekî me stranek digot me digot awa tu piçekî neşaz bûyî. Ya te xweş negot. Ya jî edayê te zeîf bû. Ya jî te wilo gotiba wê baş ba. Yan jî yanî te alî muzîkê de yanî te wilo heqê wê nedayî, te mafê wê nedayî. Ê vana em gihîştin astekî ku divê ke vê derbas bikin rastî jî. Me guhdarê senfonetên ên cîhanî dikirin, kesên zanyar, kesên muzîkê alî rengê wê ê zanistî û zanyarî me guhdar dikir. Û mixabin ê me te dî em kurd ema em destê xwe didin ser guhê xwe û em stranê xwe dibêjin. Ev stran çawa ye, bi çi rengî ye? Her rengê wê xweş e. Rengê çiyayî ye, zûzan e, gelî û newal e, dar û ber in. Û êşa me tîne ziman. Lê dema ku ev stran xwe nespêre bingehekî zanistiyê, em ê bikevin pir tengiyê. Belê. Ji wê jî me wilo biryarek stand tê bîra min sala 92 Yanî destpêka 93 me ku divê ku em ev muzîkê ku em çê dikin divê ku wilo hinek ma nivîsê vê hebe. Bingeh hebe. Erê. Ji bo wê jî yanî min xwe armanc danî ku divê ku ez bixwînim. Bi awayekî akademî ez muzîkê bixwînim. Muzîkê bixwînim li Peymangeha Helebê. Belê. Peymangehekî pir bi nav navdar e li Sûriyê rastî jî. Dema min derbas wir bûn rastî jî derbas cîhanekî pir cuda dibî. Belê. Yanî em merê me me muzîk çêkir, me stran çêkir, em distrên, em neşaz nabin filan nabin lê dema ku em derbasî cihekî dîtir bûn wek ku ina em Belê. Ji destpêkê em ê dest bi muzîkê bikin. Belê, ji hewldana naskirinê te berê xwe da zanistê bi xwe ye. Belê. Dema ku em derbas vir bûn me dî divê ku em bixwînin. Ena gelek tiştê me kêm heye. A dema ku ev stran nebe nota, nebe nivîsandin, nebe pirtûk, ma wê kî çawa pêş keve. Ên welatê xelkê, ên ku bûne xwedî dewlet, xwedî welat, Yanî vana erê derfetê wan hene, tiştê wan hene, lê ême em dikanin derfetê ku hey, em kanin fêdê jê bigirin. Em kanin sûdê jê werbigirin, em zarokê xwe fêr bikin, em xwe fêr bikin. Em ji xwe dest pê bikin. Em ji xwe dest pê bikin. Em jî em şîret li hunermenda bikin, derbas bin, peymangehan bi zanistî muzîkê bixwînin. Ji bo karibin muzîkê xwe biparêzin. Piranî dengbêjê me yî ên dîrokê de yanî şakiro de bigir û here ew xwest tiştê xwe jî dibêjin rastî. Ew dema ku em gudarî dengê wan dikin em ditevizin wilo. Lê dema ku ev niha, ev nifşê me yê niha û kesê ku muzîkê re din distînin bi rengê wî akademî, dema ku wan strana komî ser hev kin, wilo pênûsê bikin destê xwe û êdî noteyê wan çêkin. Bikin nota û belav bikin. Ê evana sedsal di ser re derbas bin, ew muzîk kesek kesek nikana bidize. Na binir gelek muzîkê me yê kurda tirka ji xwe re biriye. Ji ber ku em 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 erê em lê bûne xwedî ê me ne. Lê kirine ê xwe û milkê xwe. Wê milkê em ji xwe re bine. Ji ber me neparastin. Me neparastin. Dema ku bi rengê wê akademî û zanistî jî hebana. Wê demê çawa ê te ye? Va va Belga me heye. Belga me heye. Va filan dîrok e, filan dirê ye, filan kesî çêkiriye. Di filan wextê de jî hatiye gotin. Ewna nikan tiştek wilo bikin. Lê mixabin heta hin yanî kurdê me ku muzîkê kurda dibirin dikirin malê tirkan yan jî ereban yan jî farisan. Ê ez hêvî dikim ku hunermendê me ê niha karin bin vê tiştî biparêzin. Belê. Yanî muzîkê bi rengê wî zanistî biro bixwînin. Ew xwe ne zehmet e jî mamoste. Rastî jî ne zehmet e. Derfetê niha hey li ba kesekî tune ye. Çima ez ê wê tembûra ku ez lê didim ez ê rengê wê nota nizanibim. Ew eûd e yan ew keman e yan ew gîtar e ez rengê wê nas kim. Belê taybet kesên muzîkjen û kesên hunermend gelek ji wan bi awayekî semaî tenê xwe fêrî em bêjin lêdana amûran yan jî semaî tenê dixebitin. Eger ew semaî bi xwe jî bingehek wê heye lê veger wê note hebe yanî. Eger bi awayekî akademî her kesê ku di vê babetê de mijûl e wê karibin karên dîtir bikin ji bo parastina huner û stranên kurdî kesên din em bêjin stran û muzîka me nekin ê xwe wek nexasim miletên din zanîbûn çawa sûdê ji awaz û stran û hunera me bikin. Baş e mamoste Zekeriya Eger bê bîra te we çend stran awaz kirine, eger helbestên te bin yan jî ne ê te bin? Piranî helbest ya min e. Belê. Û hinek helbestê min taban hevjîna min jî bi Belê. awaz kiriye, gotiye. Wê bi xwe awaz kiriye. Firişte jî. Ez tiştekî ji we re bêjim, ez bawerim sêdoz bû yan jî pêlên birîndar bûn pirtûka min. Ez carekê wilo ji kar hatim. Min dî wilo gîtar kiriye destê xwe û bahar Kî ji wan? Firîşte. Belê. Bahar xweş û şêrîn e û tiştek wilo stank wilo ye. Yanî helbest nayê bîra min di pirtûkê de ye. Min ku ka bêje wilo got. Bes nayê bîra min ku helbest ya min e. Ku baba binir ev stran çawa ye? Xweş e nexweş e? Keyfa te jê re tê an jî keyfa te jê re nayê? Wexta ku stran got, min got gelek xweş e wele. Ê paşê te peyv jî xweş nivîsandine. Got na, ku min ji te diziye. Nehat bîra te helbesta te. Erê wilo bi henekê got. Belê. Strana gava min tu dîtiye. Min spas bû bûyer rastî me li vir jî me gelek dîmenê wê li bûyer li vir navendê navenda we girt. Ew stran dîsa wê çêkiribû. Û wekî di gelek stranê dî jî em me bi xwe bi xwe di nav hev de me bi awaz kiriye û û bi hev re jî me gotiye. Me şevbêrka xwe jî bi bi hev re derbas dikir. Yanî wexta ku wî tiştek çê dikir yan bi firîşte yan jî ez em mirov nişin gîtar û tembûr û erbane heye û taban ev jîna min jî asfê orgê bû ew jî wilo akora digirtin me bi hev re digot. Yanî me bi hev re wilo hevdu temam dikirin. Lê di esas de min ji we re bingeh dadinî bingehê me ev e nota ev e filan ev e em ê vê rengî em ê bêjin. Dema ku mirov tevlî kar dibe Tiştê nû însanan re derdikevin. Tiştekî wilo ne di bala te de ku derketiye. Asoyên mirov fêtir dibin. Belê. Belê. Pir baş. Ka careke din jî em li helbestekê we guhdar bikin mamoste Zekeriya. Ez ê vê carê ji we re li ser gulê bêjim. Deka. Çar gul. Çar alî. Çar çem û ronî. Çar evîn. Belê çar dil li hêviya hev in da ku ramûsin aramiyê. Çar can in lê li hev xerîb in. Hest birîn in. Lê dîsa jî li hêviya hev in da ku hembêz bikin azadiyê. Min kurd kir ji ber em em kurd rastî jî gelek diêşin. Dema ku em dibêjin Bakurê Kurdistan, Başûrê Kurdistan, Rojhilat an Rojava em gelek ji vê bûyerê diêşin. Di piranî helbestê min vê dawî de jî min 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 hewl daye ku Em kurd nêzîk hev dibibin. Çar alî hev diramisin ta ku aramiyê bibînin. Ne malike kulo derbas bû. Çar dil, belê çar dil li hêviyê hev in da ku ramûsin aramiyê. Belê. Heya na jî em li hêviyê hev in. Hêvî heye û hêvî berdewam e. Hêviya me gelek xurt e û hêviya me jî di Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê û hêvî me ku li Rojhilat û Bakurê Kurdistanê jî wê aramiyê rawestin. Erê em negihîştine wê astê ku hîn li welatê me aramî çênebiye lê bi saya van şervanan, şervanên azadiyê ez bi hêvî me ku wê aramiyekî pir baş çêbibe. Belê. Mamoste Zekeriya ez vê pirsê bikim, gelo muzîkê tehde li helbestê dike yan helbest tehde li muzîkê, muzîka te kir? Muzîk helbestê xurt dike û helbest muzîkê xurt dike. Hev temam dikin. Hev du hembêz dikin. Yani em nikarin jê re bibêjin tehdê li hev du dikin na. Em karin bêjin hev du mezin dikin. Muzîkekê ku rastî jî helbestê tune be hinek qels dimîne. Tevî ku hene ku gelek sîmfonetê hene ku bê bê peyv e. Peyv tê tune ye. Û gelek ziyade jî hene. Helbest hatiye xwendin. Lê ew helbest bi ritm hatiye xwendin. Muzîk jî pê re tune ye. Lê her du di hundirî hevdu de ne rastî jî. Na ew helbestê ku muzîk tê tune be rastî mirov zora pê re hesir dibêjin ya çiqas zû xwend. Belê zanê mamoste Zekeriya mebesta min jê dixwazim bibêjim gelek Kurdên me em bêjin 95 ji sedî berê xwe didin helbestê. Di vê babetê tu çi dibêjî? Ji ber vê yekê min vê pirsê kir. Dibe ku ev tişta hebe. Ne li cem tenê wilo heye, li gelek welatê xerbê jî wilo pêş ketiye rastî jî. Dema ku Ronansans pêş ket li xerbê de ev tişt jî gelek pêş ket. Helbest tu kanî bi hesanî hestê xwe bînî ziman hinekî. Dema ku mirov di hinek di helbestê de kûr bibe rastî jî. Heta kesê ku tê de ne kûr jî yanî taybetî em kurd yanî zimanê me zimanê helbestê ye. Ji bo wê jî em piranî berê xwe didin helbestê ji ber ku em xwe tê de dibînin yek êdî jî em hesantiyê xwe tê de dibînin. Zimanê kurdî Dema ku em bi hev re dipeyivin bi kurdî wilo, kurdî wilo xwezayî normal em bi hev re em dem dikin, tu dibêjî qey em helbesta ji hev re dibêjin. Ji bo wê jî yekê berê xwe dide helbestê ez bi xwe pir şanaz im. Di welatekî de çiqas helbestvan li pêş bin, ew ew welat rastî jî li pêş e. Ji ber ku helbest ekîd yanî 100% misoger paşxaneyê te yê çandî heye û ê dîrokê heye û ê zanistî û zanabûnê heye. Yanî kesekî paşxaneyê xwe tune bi rastî jî nikare zû zû helbestê binivîsîne jê nêzîkê wê bûye. Belê, ji xwe yanî wextê ku 95% berê xwe didin helbestê nizanim eger ew 95 bi xwe dibin helbestvan bi xwe yan li dora helbestê digerin. Xwedê herek helbestê binivîsîne ne helbestvan e. Belê. Û herekî ku tembûrê bixîne ne tembûrvan e, nebe muzîkjen. Lê ew ê wê hene yanî pîvanê wê hene. Her tişt pîvanê wê heye ku çawa jiyan pîvanê wê heye, helbest jî pîvanê wê heye, muzîk jî pîvanê wê heye, roman jî wilo ye. Lê yanî yanî ew 95% yanî hestê xwe tînin ziman. Yanî yekê ku hestê xwe anî ziman ne helbestvan e. Belê. Lê wexta ku ser xwe bixebite, alîkarî bixwaze, Xwe pêş xe. Xwe pêş xîne, hêdî hêdî dikane bigîne wê astê ku bibe helbestvan. Baş e, ji xwe hûn rojeva helbestê li Rojava dişopînin. Zekeriya Efrîn vê babetê çawa, vê pêvajoyê çawa dişopîne? Bawer bike di va demê dawî de ez bawer im bi sedan pirtûk hatin çapkirin. Yanî kêm hindik ast bilind ast navîn an daketî ew zêde ne pirsgirêk e. Lê ez bi xwe tiştekî pir balkêş û pir baş dibînim. Di wextekî kurt de di deh sala de bi sedan pirtûkên kurdî bên çapkirin û piranî wan di nav de jî ê helbestê ne. Ê ev ez tiştekî nebêjim çi ez tiştekî pîroz rastî dibînim. Ez yanî zêdetir ku tiştekî ser bêjim ez dibêjim bidomînin bila zehîf be, bila hindik be û lê ji bo pêşerojê ew ê tiştekî pir baş be. Niha wextê gi asta wê zeîf bi bandorê li li helbest li asta helbestê bi giştî nake. Yanî eger piçekî em bêjin. Çavdêrî hebe ji aliyê ew weşanxaneyên ku wan berheman çap dikin piçekî lêveger hebe, piçekî em bêjin kesên helbestvan berî berhemeke xwe derxîne şanî hineka din bikin gê lê binerin. Çima wê wê ew berhem bê çapkirin û ne di asta ku tê xwestin yanî? Niha ez bawer im ew çavdêrî hatiye çêkirin bawer dikim. Niha dibînin baştir ji berê? Berê ew yanî ew komîtê ku taybet çapxanê ku çap dikin tedî carna xal û xarz di meseleyê de hebû. Ta niha jî tune. Yanî heta hebe jî bes ez bawer im niha hêdî hêdî sînorek jî re tê dayîn. Yanî kesên pispor, kesên zane hewl didin ku tiştekî ku bê çapkirin dibin lêvegerê de derbas bibin. Eva eva tiştekî baş e. Erê hîn baş rûneniştiye. Lê bi hêvî me ez ez pir bi hêvî me. Di pêşerojê de li welatê me di taybet li Rojavayê Kurdistanê komîtayê çavdêrî hebe, ê lêvegerê hebe. Yanî pirtûkê ku bibe çap bibe bi taybetî ê kurdî di lêvegerê de derbas bin. Ene ev pirtûk têbînî yek, du, sê, çar, pênc, deh tê de hene. Li nivîskar vegere û li van têbîniya carek din lê vegerin, li ser bisekinin. Ji bo ev pirtûk asta ziman, asta helbestê, asta romanê bilindtir bike. Yanî ev hinekî mirov rê li pêşê çi digire? Rê li pêşa xar û xar ziya digire. Tevî ku yanî em çiqas em kurd e xwe ji vê meselê xilas bikin rastî jî hinekî zehmet e. Lê ez bawer im yanî di pêşerojê de ev tişt ew ê bibe û em hêvî dikin ku tiştek wilo pir pêş keve. Belê niha helbest wek ast bi giştî niha û em bêjin berî deh salan berê baştir bûye niha bi giştî mamoste. Bawer bikin helbestên hene berî vê sedsalî wek an roj em tê de wek wan helbestan nehatine nivîsandin. Belê. Ev hinek bi kesayet va girêdaye. Bi zanebûnê. Hêsaniya ku me ew derfetên ku bi dest me ketine me bi awayekî em bêjin ne li gorî tê xwestin me bi. Te tiştek anî bîra min ez ê vê bêjim ji we re. 92001 û 2002 bû ez texmîn dikim. Klîba me ya ewil ê Dayika Firîşte. Ez li ser derfetê jî bû ez wek mînak bêjim. Wê demê rejîm di herêmê de derfet neda te tu stranekî kurdî tu bi kemîra bibî û teswîr bikî û bi teknîkekî baş. Em diçin ku derê Efrînê tev çiyan e. Ev rafa heye şeş metro. Me tev derdû vedikir yanî nêzîkî 300 400 kîlo ye. Em sê çar kes me radihişt ser pişta xwe. Me dibir cikî herî zehmet ku dewlet hat, polîs hatin, kesek hat negîne me. Heta ku bigîne me jî em ê karibin vekin û birevin. Yani em ê bibin cikî din. Yani klîp dibin hel û mercên vî halê de me çêrî kirin rastî jî. Gelek zehmet, gelek zehmet. Yani eger bikiştana me yek û ji hepsê dernediketin û gelek tiştê ku pêva girêdayî hebûn. Lê ana mixabin rastî jî Ne ji te dibêjim te tiştek xweş dikanî bîra min. Ana ne wilo ye. Ana ew qas derfet heye. Ew qas rastî jî ji her alî de tu li ku derê bixwazî klîbekî xweş çêkî kes te re nabêje çima tu çi dikî, tu çi nakî. Çima te ev klîb çêkiriye, çima te ev helbest nivîsandiye, çima te ev pirtûk çap kiriye. Kes te napirse. Lê tevî wê jî rastî jî xemsariyekî pir mezin e. Em nizanim em van derfetê ku heye em nikarin yan bi kar bînin Ya cem cana û hinek sedemê cuda derdixînin. Rastî cana cê nizanim eger ji kesê ku xwe didinasîn helbestvan û ne helbestvan yan ji derdor eger em bêjin em ji hev ji hev re xweş dikin em dilê hev nahêlin. Me ne ku xar û xar jî. Yanî eger rexne wekî zanistekî rûniştî bi li ba me bawer im wê ev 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 lewazî kêmtir be. Belê, belê. Erê ev di di mijara me yê rexneyê de rastî jî tevî ku va dawiya me vê vê dawiyê ku niha hinek meseleyê rexne û rexnegirî û filan pêş ketiye. Ez ez di di riya bernameyê we re ez ji bo hemû rewşenbîra dibêjim. Belê. Bila rexnegirî pêş keve. Heta komîtek taybet çêbibe jî hîn baştir e. Em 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 tişta rexne bikin ji bo em karibin zimanê xwe biparêzin, em karibin yanî xwe bigihînin astekê ku rastî jî kesên biyanî dema ku tiştê me bixwînin ji me re bêjin me tiştekî baş kiriye. Ew jî em karibin xwe bînin ziman yanî. Wek wergerandin behs dike ku ew Ne bes wergerandin tenê. Em bijîn ev helbest divê ku bê rexnekirin. Ev roman, ev pirtûk bê rexnekirin. Dema ku ev tişt rastî pêş nekeve, wê her kes bêje tiştê min şîrîn û şerbet e û xweş e û wek te gotî em ê bêjin helbestê te rastî çiqas xweş bû û çiqas tu serkeftî bû, çiqas stîlê te xweş bû. Em ji hev re xweş bikin, wê demê em ê helbestê kuşt. Em ê helbestê bikujin, em ê ziman bikujin, em ê peyvê bikujin. Baş e, niha em li helbesta te guhdar bikin mamoste Zekeriya. Navê helbestê kevî ye. Kevî ye. Em tim di keviya de welin fan e. Belê, kerem bike. Riya min dûr e. Di her gavekê de jan li ser e. Di nava xwîn û xwîdanê de ye. Şop şopê hembêz dike. Car caran li peyvên min î serxweş vedipeke. Di her kilîkê de giyaneke bê guneh deng vedide. Qirîna salên derbasbûyî vedibêje. Nalîneke nalîneke zerveşartî di kurahiya dil de dibe bîvanê peyvên min î netevat. Car sar e û car germ e. Lê riyeke bê dawî serî hildaye û di keldûmana peyvên min de xwe her tim dîtiye. Bêhna şewata demê bûye hevalbendê bêgunehan. Di livbaziyeke bê sînor de û her tim li pey min û li benda te û li benda pêşerojekî xweş her didome û dimîne. Her hebî. Spas dikim. Çiqasî girîng e helbestvan em bêjin şêwaza xwendina wî wilo alîkariya helbestê bike ku wilo bi hest bêtir derkev. Ew bi xwe serê xwe hunerekî cuda ye. Her kes nikane helbestê bixwîne. Heta helbestvanê ku helbestê xwe xwendiye jî dibe ku nikaribe bixwîne. Û dibe ku ew helbest yanî bi hestê xwe nivîsandibe lê kesekî dî kane bi hestekî pir cuda bixwîne. Ji bo vê ez ez pir cara vê tiştî rastî dibînim. Carna helbestê gelekî xweş ê gelek helbestvanên mezin hene. Dê divê ku yekî dî bixwîne. Helbest rastî jî azînekî wî pir cuda heye, neslîbekî wî pir cuda heye. Dema ku bi slûbekî pir xweş neyê xwendin ew helbest carna dimire. Şanogerek di lêstokê xwe de ew diyalogê ku hatiye nivîsandin baş heqê mafê wê nede ew kuşt. Şêwaz gelekî bandora xwe li wateyê bi xwe dike. Gelek. Bêtir dide xuyanîkirin. Belê. Baş e mamoste Zekeriya em behsa te û karê derhênertiyê jî bikin. Taybet di aliyê dokumentan de em bikin fermo. Wextê me heye ne wilo? Wextê me hema sê çar deqa mayî kerem bike. Heqê min xwar heqê. Ez heneka dikim. Belê kerem. Ez ê bi kurt ser vê bêjim. Min dervê klîba gelek karê derhênertiya ê filmê belgesel kirine yani belgefilm. Ê rastî jî çend belgefilmê me hene me bilo wek grûpekî bi hev re çêkiriye. Grûpa me jî ser çi bû? Ser WhatsAppê bû. Ez bûm Helbestvanê me yê mezin li Kurdistanê Ezîz Xemcivîn silavê min jê re heye li Elmanya ye. Em nas dikin bawer dikim. Û Gara Sazker hunermendê navdar ji Şengalê ye û Brahîmê Kêvo ew ê Ermenî hunermendekî navdewletî ye. Silavê min ji wan her sike re ye û ez em çar hevjîna min nav da pênc firîşte şeş û hin hevalê me dî hebûn. Me bi hev re rastî çend belgefilm çêkirin. Û piranî jî ji helbestê mamosteyê me ê mezin Ezîz Xemcivîn bûn. Ê ku herî ku rastî nav da helbestê Evînê Efrînê. Efrînê Evînê. Efrînê Evînê. Ew ez bawer im birkî va dîtibe jî gelek kanala belav kir. Me di şeş meha de kanîbû êş û kul û derd û serpêhatiyên ne bes Efrînî ya hemû kurdê me bînê ziman tê de. Helbestekî pir dewlemend bû mamoste Ezîz nivîsand. Min yanî karîbû ji hemû deveran dîmenan komî ser hevdu bikim û stranbêjên me tê de cî bigirin û bi taybetî spas ji bo Kava Kalê, Bilûrvan rolekî pir baş tê de lîst. Efrînê Evînê gelek dirêj bû. Bandorekî xwe pir baş kir. Ê Baba Şêx hebû. Ê Şengalî piştî wefata wî me gelek pir tiştekî xweş li ser Şengalê çêkir. Ev jî belgefilmek pir xweşik bû. Wekî dî jî gelek tiştê dî me bi hev re gelek belgefilmê dî jî bi hev re çêkirine ser Cemîro re Cemîro re heye, li ser dîroka Efrînê heye, ê ser Şengalê, ser serê kaniyê, ser weşûkanê me amade kirî besî me temam nekiriye. Ev jî nêzîkî 45 deqayê ez texmîn dikim. Niha hûn hî li ser kar dikin. Em ser em hewl didin ser ser serê kar heye. Lê ew derfetê me na çênebûne ku em karibin dest pê bikin. Gelek tiştê wê me girtine. Di warê plankirinê de yî Belê warê plankirinê de. Baş e. Mamoste Zekeriya ji xwe dema me jî gelekî hindik ma. Eger zemen vegere û hinek şîretê li Zekeriya Efrîn bike Jêr bê bibêjin neçe helbestê em bêjin neçe biçe muzîkê neçe muzîkê biçe derhê nanê tê çi şîretê bibijêre yan hûn ê kîjanî hilbijêrin? Ewana her sê min de her sê biborînim her sê di jiyana xwe de wek tecrûbe kirin. Yanî min dikarî her sê kes bi hev re bi rê ve bibim rastî. Mesela tu min ji helbestê xurt bikî ez wek muzîkjen ez ê bigirîm. Muzîka min wê bigirî wê sêvî bimîne. Ez helbestê muzîkê bi hev re bikim yek. Ez nekim dîmen û belav nekim ê her ê dîsa sêvî bimîne. Dema ku peyv dibe awaz peyv û awaz dibin dîmen û belav dibe Rengekî pir cuda dide rastî jî. Gelek cara hene helbest dema ku tu dixwînî dibe ku yekî cudarê jî fêm bike, dibe ku yekî rewşenbîr jî fêm bike, dibe ku fêm jî nekin. Wexta ku bibe dîmen ew zarokekî ku nizanibe jî ê fêm bike ku rastî jî ev peyv, ev helbest, ev muzîk vê dîmenê wan her dikir dîne ziman. Ez her sê bi heva girêdim rastî jî. Pir baş e. Eger Zekeriya Efrîn Efrîn niha wilo şîretekê nifşê nû bibêje wê çi şîret be? Ez ê bêjim bixwînin. Bixwînin. Û dîsa bixwînin û dîsa bixwînin. Zanistî, zanyarî bingeha me kurdan e rastî jî. Em bi nezantiyê ev 5000 sal em vê halê mane. Dijminê me gelek xurt e. Lê em divê ku pînûsa xwe xurt bikin, heta em karibin muzîka xwe, helbesta xwe, peyvê xwe, zimanê xwe, çanda xwe bi zanabûn biparêzin û ji bo taybet ji bo hunermendan. Muzîkê rengê wê akademîk, rengê wê zanistî, rengê wê nota bixwînin. Stranbêj, dengbêj, solfêj bixwînin. Ji bo em karibin kelepûrê xwe û stranê xwe yê gelêrî bi rengekî wî zanistî biparêzin. Belê. Gelek spas ji bo te helbestvanê Kurd Zekeriya Efrîn ku îroj tu bûyî mêvanê bernameya me, bernameya Şevhest. Spas dikim. Spas ji bo te, ji bo bernama we, ji bo Bûyer TV, Bûyer FM. Spas ji bo hemû karmendên ku li vir dixebitin yek bi yek. Ez ji we re dibêjim em we serbilind in. Keda we gelek pêroz e û bi hêvî me rojên pêş de hîn berferehtir bibe û derfetên ku niha hey jê xurttir bibin. Belê spas xweş gelek spas ji bo te her wiha spas ji bo we jî guhdar û bînerên Bûyer FM bi vî awayî bernameya Şevhest li gel min ez Şev Hesen bi dawî dibe ta xelekek dî baş bin bi xatirê we.